Stranê Ferhad û Şêrînê te got Mihemed Welîd dibên e wey Ferhad û Şêrînê distirê. Û li wê dinê her carê tu tembûrê dest xwe dikê tu dikê rîng û li wê dinê jî pisik bi napirçek û ser çavo dikevê ser çavo gî parçe dikê. Ez hin çêrokvan bûm û hin dengbêj bûm na ez di strana de xwe pir dibînim. Derketim ji civînê diçim sîka fêfînê. Keça Kurda rast min hat jê tê bihna Efrînê. Derketim ji civînê diçim sîka fêfînê. Piştî em koçber bûn hatin Şehbayê. Rojekê ez civînê derketim ez derim sîka fêfînê. Bi rastî min keçkek dî ji keçikê de Efrînê hana ez pê bandor bûm. Îno em miletê Efrînê ne û em bi welatekî xerîb ketine û rengî va welatî jî ne rengê Efrînê ne rengê me yanî. Ji ber wê jî Stranekana bi min re derket. Got law derfetine diya min li benda min e. Birînê me teviyek derman jê hev girtine. Got law derfetine diya min li benda min e. Tim û tim ez dixwazim dengê xwe bi miletê xwe gînim. Yên li her derê, li xerîb û li xurbetiyê yê ji welat bi derketine, koçber bûne, ez dixwazim em dîrokê xwe, em çandê xwe, hebînê bav û kala, Em bi her kesekî gînin ji kurdên me zanibin îno ev çanda me ye, ev welatê me ye, ev hebîn û tinebîna me ye. Gi rojê bibê ji zariyên xwe re xeber din, bila berî xwe tim li ber welêt bin. Ji ber wê min tim stranit li ser xerîb û xurbetiyê min gotin. Şênkirî hate şênkirîn. Evo dinya fanî ye, bi hêstir û girî ye, bi ken û bi şahî ye, emir ne bi dirêjî ye. Evo dinya fanî ye, Bi hêstir û girî ye, bi ken û bi şahî ye, emir ne bi dirêjî ye. Nişkî vatî kal dibe, porê re spî bûye. Dema em li Efrînê em bi dilekî şa, bi rûyekî geş me li hember xwe dinêrî, gel bi me re şa ye, gel bi me re mijûl e. Gel rûçkî wan geş e, lê hema em jî ji wan pirtir dilşa dibûn û geş dibûn. Têqilê şaxa wînê werê xwe bimigînê. Têqilê şaxa wînê werê xwe bimigînê. Em ê hev di hem biskin li bajarê Efrînê. Em ê hev di Em di vê demê de hunermend garibê stranid nuh çê bike, garibê wa hestî di hundir dilî xwe de bi gel gînê. Kesên li paş wî hebin, şerîketin konibin wî dehm bikin. Hunermendid wek me em xizan in ji malî dinê de. Lê hemo dehmek me hebê karibin. Tescîlato ji me re çêkin, em karibin wê istirnot xwe tomar kin, em karibin vîdeo klîpa çêkin ji gel re dinya li me temaşe kê lê hema demek gerekê me ye. Îro em di Şehbayê de ne, em di koçberiyê de ne, çandek li paş me ye. Bi rastî jî çand ji hunermendan re vekirine, qopî çandê vekiriye. Çand jî arîkarî hunermenda dike. Lê hema kesin hene di hundirî çandê de yanî em pê şiyar dibin, pê dihesin û grûpek tenê Çand beş ji wan tenê re ye û em hêvîdar in ne we bê. Em hêvîdar in kesê di wek me xwedî berhem û nav û dengekî xwe jî di nav civakê de hatî çêkirin bi rûkî geş li me binerin, arîkariyê me bin. Yanî vo cîlî ni nifşî ni gerek e, erê hunermendid ni gerek e lê bes hemo êd berhem û zexîre jî li cem wan em wan li şûn xwe nêlibin. Yanî ne ji zexîrê bov û kola bo se heya bi rojê hir û huner di nav me de nedimo, fen nedimo. Yanî bila çişkê li me jî binerin, orîkariyê me jî bikin, ge em jî karibin klîpo çêkin, ge em karibin strano nû çêkin. Lê li xezal li çewlîko deşto Silucê nexweş ketim ez nemirim. Xwedê ji heval û cîrano razî bê dil û van hîn dil bi rehim li dinyê pirin xezal li dinyê pirin. Li serê min kom bîn qelfê esmer û zeriya di dûr min re rêz kirin. Dîlanek eyşan ewêşa vegirtin xezal rêz kirin. Selacê Medînan ser piyê çar camêra di ber qonaqa nûra elo gewra gêsa ser başa keçan û bûkan û rindan ra derbas kirin. Nûra elo xezala siwêrekê di devê taq û penceran da sekinî jûr va bi dengikî bang kir. Gula miriyo ez roj te ra hekîm û doktor im. Şevê girdekê şevê bext û miraza ez te ra ji bav û birayê te çêtir im. Lê lê xezal xwedî mala mezin ê wele min re benî gunê lê lê.